Hepese gever cihat ragandin. Li dijî êrişê Hêzî Dewleta Tirkî li dijî gelê Kurd parastina cewherî xurtir dibe. Piştî Cezîrê, Nisîbîn, Silopî û Sûrê li Geverê jî hepese gever hate ragandin. Endama ragihandina YPG jiyana xwe ji dest da. Navenda ragihandinê û çepemeniya YPG şehadeta Arîn Cûdî ragihand. Di 31 çelle saet bîstan de di encama teqînek mayîne got çeteyên Daişê li nêzîkî gundê İskenderun a Girêdayê Holê bi cih kiribûn. Endama ragihandina YPG hevala me Arîn Cûdî Ahîn Feqî İbrahîm gihiştê şehadetê û hevalekî me din jî birîndar bûn. Xeta sora Tirkiye hatiye şikanandin. Berdevkê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk Hesedê Şervan Derwîş ragihand. Ew derbasî Rojavayê Çemê Firatê bûn û xeta sor a Tirkiye hatiye şikanandin. Di derbarê amedekirina Hesedê li Rojavayê Kurdistanê ji bo kontrolkirina bajarê Cerablûsê, berdevkê fermiyê Hesedê li Kobanê Şervan Derwîş diyar kir ku hêzên me ji bo her cihekî gorîxistina Daişê lê heye amade ne ku berê xwe bidin wî cihê. Li Sileymaniyê germiyanê teqîn di şehîd û 4 birîndar. Piştî ku malbateke xwestibû biçe cihê ku 4 kesin ji malbata wan hatibûn revandin. Li serrêkê bombeyekê çandî pê otomobîla wan hatibû teqandin û di encamê de 2 kes şehîd bûn û 4 kes jî birîndar bûn. Di Mehrecana Navdewletî sê filmên Kurdî. Xebatên Mehrecana filma a navdewletî ku li paytexta Almanya Berlîn hatiye li derxistin bi dawî bûn. Sê film derbarê doza Kurdî jî beşdarî Mehrecanê bûn. Mehrecan bi beşdarbûna 40 filmên sînemayî yên ji 30 welatan beşdar bûn. Ji van 40 filman, 3 filmên li ser doza Kurdî û berxwedana Kobanê bûn. Yek ji filman li ser doza Kurdî li ser jiyana tîkoşer jina Kurd sakîna cinsiz û yek ji wan jî li ser şervanên YPG bû.